Hûn dizanin piştî sala 2019 piştî êriş û dagîrkirina Serêkanî û Girê Spî xelkekî mezin, xelkê bi taybetî xelkê Serêkanî koçber bûn, rewşa wan jî gelekî xerab e. Yanî her roj dibîsin li Serêkanî li ser hev bihesibînî nêzîkî 50 Kurd mane, piraniya wan yan nexweş in yan jî ixtiyar in, yên din hemû koçber bûne. Rewşa wan gelekî xerab e. Koçberên Serêkanî piştî êrişên Tirkiyê li ku derê bi cî bûn? Piraniya wan li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê bi cî bûn. Yanî li parêzgeha Hesekê bi cî bûn. Li du kampan dijîn niha. Kampa Serêkanî ye û kampa Waşokanî ye. Mecal min nedît ez biçim kampa Waşokanî lê ez çûm min serdana kampa Serêkanî kir li parêzgeha Hesekê. Yanî ji xwe tu di Hesekê re derbas dibî. Diçî kampa Serêkanî ser bi Hesekê ve ye, gelekî nêzikî Hesekê. Min bi çavên xwe dîtin, rewşa wan gelekî xerab e bi rastî. Yanî yek rêkxistineke mirovî tune ye ku xwedî li wan derkeve, ne derman, ne xwarin, ne vexwarin. Rêkxistinên mirovî yên girêdayî Neteweyên Yekbûyî yên Ewropî piraniya wan çûne ku derê? Çûne Reqayê, çûne Dêrezorê, li Rojavayê Kurdistanê nemane. Rêveberiyên kampên Waşokanî û Serêkanî dibêjin gelek tişt ji wan re lazim e ji bo ku bikaribin vê zivistana dijwar bi rehetî derbas bikin. Ji wan re lazim e lê bi dest wan nakeve. Ji ber ku derfet û îmkanên rêveberiya xweser kêm in, li alî din jî min got rêkxistinên navdewletî yên mafên mirovan jî yan jî yên xizmetguzarî yên alîkariyê Tu alîkarî ji wan re pêşkêş nakin. Hevserokê Kampa Waşokanî ya Koçberên Serêkanê Ela Elî dibêje, ew ê her 10 rojan carekê 42 lître mazot bidin her malbateke wê kampê. Çiqasî? 42 lître mazot wê bidin her malbatekê, lê ne her roj, her 10 rojan carekê. Her wiha wê pêdiviyên zivistanê weke cil û bergên germ, betanî li ser koçberan belav bikin bi qasî ku ew dikarin yanî. Yanî nikarin hemû pêdawîstiyan bi cî bikin, peyda bikin lê li gor derfetên xwe bi qasî ku ew dikarin wê alîkariyê bidin koçberên Serêkanî li kampa Serê Kanî. Ela Elî her wiha diyar dike ku hejmara xelkê kampa Waşûkanî 16,022 koçber in, 3625 malbat in, di nava 1988 konan çadiran de dijîn. Kampa Waşûkanî ye. Lê 400 malbatên din tevî malbatên xelkê nişteciyên konên kampê bûne, yani tevlî wan bûne, ew ê li gel wan bijîn. Yani ji ber ku hejmara konan kêm e, neçar in gelek kes di nava konekî de bin. Hevserokê kampa Serêkanê jî dibêje Yilmaz Îbrahîm dibê bi hatina zivistanê re êş û azarên xelkê kampê bêhtir dibin, zêde pêdiviyên wan wê bi alîkariyê hebin. Her wiha got, wan 1600 sobe dane xelkê kampê, wê hinek sobayên din jî ji xelkê kampê re peyda bikin, kampa Serêkaniyê. Berî niha min behsa kampa Waşokanî kir, em niha behsa kampa Serêkanî dikin. Hem Waşokanî hem jî Serêkanî xelkê ku li wan kampan dimînin xelkê Serêkanî ne ku ji ber şer koçber bûne. Nêzîkî 10% ji malbatên li nava wê kampê dimînin yanî li kampa Serêkanî dimînin mazot wergirtine, tenê 10% wergirtine. Û ji bo her malbatekê jî her rojekê wê 4 lître mazot bin di her hefteyekê de dike 28 lître mazot û her mehê dike nêzîkî 120 lître mazot wê bidin xelkên kampê yanî bidin her malbateke ku li çadirekê ji li konekî dimîne. Li gorî gotina Yilmaz Îbrahîm hejmara konên kampa Serêkanî çiqas e? 2640 kon in, 2500 malbat in li vir heye tune ye nizam 2500 malbat lê dimînin lê piştî zêdebûna êrişên Tirkiye li ser navçeya Zirgan ji bo 360 konên din jî cih hatiye peydakirin û 277 malbat tê de bi cî bûne û kampê yanî konên nû de. Hejmara wan jî bêhtirî 14,000 kes e. Gelek e. Malbatên yan jî malbata ku hejmara wê bibe bêhtirî pênc kesan wê konekî din jê re were peydakirin. Baş e ji ber ku hejmar zêde dibe mecbûr in konekî din jî bidin wan. Ji nehê cotmeha 2019 ve nehê meha dehan yanî ji ber êrişa hêzên Tirkiyê li dijî navçeya Girê Spî û Serêkanî bêhtirî 300,000 kes koçber bûn. Beşekî mezin li wan ji wan kesên ku koçber bûne li ku derê dimînin li kampan dimînin di kon û çadiran de hatine bicîkirin. Ev bû rewşa xelkê Waşokanî yan jî xelkê koçberên ku li Waşokanî û li Serê Kanî dimînin ku bi xwe jî xelkê Serê Kanî ne ku ji ber şerê sala 2019 koçber bûn.